Piştî hevrikiyeka dirêj digel nexweşiyê Mele Ehmed Sîteyî bangxwaz û kesayetiyê rabûna Îslamî li devera Şiladizê wexera dumahiyê kir û bi êk car behîdarî û xemeka mezin kefte deverê. Hal safa duwê li vê mizgeftê berî deh rojeka Min kursîkeka geleka bi rêk û pêk li safa duwê dît. Kursîkeka geleka bi rêk û pêk ya nexşandî bi lûl û mercanê di kesik. Min digote cumetê Xudanê vê ke got seyda ye belê nisaxe ne li vêrê ye. Înşaellah ev kursîka henê xelatê wî bî derece bêt. Ya Rabbî tu bi daniye ser kursîkekê li wêrê em evê dîv de hesîdiyê bi cihê wî bibeyn. Mirovê zana bi ezîzê dijîn bi ezîzê dimirin. Înşaellah seyda ji wana ye. Û ez bêjme hemî seyda û ez bêjme xwe jî. Çûna Seydayê ve xwe bikêne ders û îbret sebata wî, îxlasa wî em hemî pêk ve. Ya Rabbî Xwedê, tu wê sebr û hedara Seydayê tu bi rizqê me jî bikey. Em hesîdiyê bi sebr û sebr û hedara wî dibeyn. Emrê Seydayê çi bûye û çi digel xwe biriye? Eger bes şade ya hewa bi tenê bît bes e. Eger bes nivêja hewa bi tenê bît bes e. Heger bes nesaxiya Seyda bi tenê bît bes e. Heger bes xutbê Seyda bi tenê bin bes e. Heger bi tenê bes cihêlîniya Seydayê ser dînî û îmanî û eqîdê mezin bûyî besî Seyda ye. Heger bes razîbûna dayika wî bîtin duayê dayika wî bît besî Seyda ye. Heger bes daxwaza eyalê wî hîviyet eyalê wî ji Xwedê têra Seydayê heye dua bo bikin. Xelkê devera Şêladizê dîdevanên ser çakî û rewiştberzî û xwişkandin û xoragiriya mamostayê li ser nexweşiya. Hevdem karîgeriya wî li ser gencan eger bû ku desthilat rêgiriyê li karê wî yê perwerdeyî û bangewaziyê biket. Seyda Mewlîd 77 bû. Temenê 41 salî de êşa giran hatibûyê. Ev e mayê heft sal û nîv e di vê êşê de. Seyda bi tarixên bû li mizgefta kempê û pêşnivêj bû li mizgefta Sîriyê. Ev e 23 sal e temenê xwe de'wê de dibetin. Seyda sebreka zêde ya mezin senesaxiya xwe kêşe lewa xelk xir mucib û dohbarê wî bû sebra wî û gel êşa wî û gel nexweşiya wî. Mamosta Mala Ehmed êk ji wan kesa bû, êk ji wan mamosteyê ayînî, wan zana bû yê new'î bi rastî. Hebûna wicûda evî xelkê hindeyê zor ku bi rastî çi cara bi vî ededê hindeyê mezin min nedîtiye ku alem hatiye ser mixberê û nivêj ser kirî heyata xwe xwe rê li komalgeha Sîriyê min nedîtiye bi vî rengî nivêj ser hatiye kirin. Mamosta Mala Ehmed li vê dinyayê çû bes xemekî dilê wî dabû. Xema xaniyê wî yê kevn demê ku xurfa xwe kiriye dar Erqem bin Ebî Erqem û ders û dirûsê şer'î nîşa gencê Sîteyê û xelkê deverê da û senadîdê evê desthilatê rêgirî lêgirî heta vê goyê wenekirî deh salê bû xelkî û cihêla genca bêjîtin. Çunku kartêkirin û tesîra xwe li ser vî gence hebû. Mamosta Mele Ehmed Sîteyî ji dayikbûyê sala 1977 ye û xwedan 10,000 ye. Zêdetirî heft salan e tûşî êşa giran bûye. Êvariya roja şembî 28 Îlûna sala 2024ê bo her û her xatiraxweş kesûkar û hejêkerên xwe xwest û berev Xwedayê pak û dilovan ve çû. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Komalgeha Sîriyê.